دەستبێکی بەیانەی چەپەمەنیە هەفتانەیە ناوەندات تێکلیە دیپلۆماسی یا ڕۆژا پێنجشەمێ 5 ماه 700,018 ji bo rewşa Efrînê hetanha dagirkariya dewleta Tirk li ser Efrînê dewam dike hemû mafên navdewletî derbas dike û bêdengiyek dewletî hetanha heye çete kuştinê dikin revandinê dikin û çi sûcê got hembe dijî mirovayiyê li Efrînê pêk tîne taybet rewşek pir zehmet heye di Kampa de bi hezaran kesî koçber hene ev kesana pêdiviyê wan zeyîfin kêm in li gor derfeta her ihtiyacî wan pêk nayê ji bo wê jî em bank dikin hêzên navnetewî got bi erkê xwe rabin û karibin destek û alîkariyê bidin van kesê koçber em dibêjin dewleta Tirk gerek ji Efrînê derkeve û her kes gerek zanibê dinyayê de got dewleta Tirk xeteriyekê temsîl dike li ser pêkhatên Sûrî û li herêmê giştî em bawerin bi ew berxwedana got hat meşandin 58 roja li Efrînê û heta niha dewam dike çi li hindir Efrînê û çi bi ew biryara mayîna li kampên berxwedanê ji bo wê jî em vê dibêjin em berxwedana milletê xwe yê Efrînê silav dikin û em dibêjin Efrîn wê veger wê azad bibe û milletê Efrînê bi rûmet wê vegerin gundê xwe û bajarên xwe ji bo mersela mufawedata an dan û stendina ya got pir bû rojevek û hat nîqaşkirin bê rejîmê re gelek kes di dema dawî de behs kirin got dan û stendin heye bê rejîmê re û bi Bakurê Sûrî re em karin bêjin heta niha ti gavnîn pratîkî ciddî nehatin avêtin tenê xwestin pirs çêbûn got hazirin û nehazirin ji bo diyalogê me got em hazirin lê heta niha ti gavnî pratîkî nehatin avêtin em diyalogê dibînin pir tiştekî giring ji bo çareseriyê hindirê Sûrî de pirsgirêka Sûrî gerek çareser bibe pirsgirêka Sûrî diriya diyalogê çareser dibe em dibêjin me şerê terorê kir û me yekîtiya Sûrî parast ji bo wê jî em çareseriyê dixwazin lê em dixwazin çareseriyek demokratîk be û heger got diyalogek hebe dan û stendinek hebe bi rengekî ciddî em car dê tekez dikin heta niha tê diyalog bi rengekî fermî nehatî kirin û ti gavê pratîkî derbarî vê meselê nehatî avêtin ji bo mersela destûra Sûrî pir niha tê behs kirin got destûrek nû tê hazirkirin ji bo Sûriyê em dibêjin ev destûr gerek bê hazirkirin ser esasê got Sûriyek demokratîk û nû ava bike gerek ev destûr demokratîk be gerek hemû pêkhatên Sûrî ciyê xwe tê bigirin û gerek pêkhatên Bakurê Sûrî jî tê hazir bibin ji ber mafekî wanî rewayê got tevlî hazirbûna destûrê bibin pêkhatên Sûrî şerê terorê kirin yekîtiya civaka Sûrî parastin yekîtiya erda Sûrî parastin ji bo wê jî ji mafê wan e got tevlî destûrekê bibin ev destûr karibe demokrasiyê bîne û karibe wekheviyê divî welatî çêke heger got ev pêkhat yê Bakurê Sûrî ciyê xwe di nav komîta hazirkirina destûrê negirin ev destûr wê kêm be wê seqet be û ihtiyacê milletê Sûrî pêk nîn derbarî meselê got Bakurê Sûrî tê kirin ji bo vê pir hatin gotin axaftin hatin gotin ser mersela berî salê çûnî dijî mersela got herêmên kêmkirina şer çêkin lê xwaneyê heta niha hatiyê diyarkirin got rejîm dixwaze dibin vê bendî de dibin bendê kêmkirina şer di Sûrî de hinek gav nabavê jê û ciyê got bin destê xwe fireb bikin ji bo wilo jî îro ev kar li Bakurê Sûrî tê kirin milletê sîvîl li wir bûne qurban di orta dewletê de û di orta kesnê çete de em jî rewşa van kesê sîvîl pir em dibînin got zehmetiyekê derbas dibin û rewşa wan nebaş ji bo wê jî em dibêjin ti carî
gavên alî şer de an jî bi rengekî eskerî di Sûrî de ti çareseriyê nîne. Ev 7 sal derbas bûye rengê eskerî ti çareserî nanî ji bo wê jî em dibêjin ti tişt di hundirê Sûrî de bi rengekî eskerî nayê çareserkirin.